Roja we xêr û silamet gelê miletê Êzdî. Duh we dît me çû mesî kerê da temizkirinê anî, a îro jî ez ê mesî çêkim nîşanî we kim. Bimînin ber ekranê xwe wekî hûn bivînin em çi cureyê mesî çêkin. Ez bêjime we gelî kevaniya min van lepkê hanê danîne. Vira ceme wadê mesiya temiz dikin hûr dikin. Hecî mesiyê strînê wan desiyê wan ha mezin in hişk in. Ese ji van lepika dadinin wekî li bivînin strînê tûj destê wan re neçe qul neke. Seba wî yekî jî min jî daniye. Em ê niha xwêkin tehm bidin nîşanî wekin. Niha em ê pêşiyê xwêya xwe. Bidine ber. Ez ê kulmekî weke du kevçî xarinê. Masî hiş xwê dike. Lê ez bêjime we gelî kevaniya hûn gere binêrin mezinbûna masiyê jî. Eva masî weke sê kîlo ye. Lema du kevçî xarinê rind e xwê. Çiqa masî biçûk e xwêya wî gere kêm be, çiqa mezin e zaf be. Isa jî ez ê niha du kevçî bîbera sor. Bîbera me tûj nîne. Hekî hûn tûj dixwazin tûj zêde kin. Hema ha ez ê biçûk biçûk bireşînim. Pê destekî tevî hev kim. Ez ê niha kevçik jê hildim. Bîbera sor tamekî zaf xweş dide mesiya. Eva jî terxûn e. Terxûna hişkirî ez ê têra du kevça dîsa têkme ser. Terxûn hema malê mesiyan e. Terxûn tevî lêmon. Pê destê xwe rind tevî hev kin. Mesî ha himsa pêva tamê wî mizdin wekanê rind bikişîne xwe. Aha rind pê destê xwe pê vakin. Lib lib bira bîber û terxûn hemû tariya va bigire. Em ê bihêlin çend saeta weke du saeta bira tama xwe bide hev. Paşê ji em ê çêkin hûn ê bibînin. Niha temam êdî dibînin hema ji rengê wî jî tê xanê wekî me tamê wî zav rind lê war kiriye. Niha serîk pîvaz. Ez ê careke din ê hûr kim. Lê zefî hûr hûr nakim. Hema ha. Yê tama xwe bide mesiyayê ja mesî bibe bîna cinetê. Ez ê hema ha cîkî da hûr kim. Careke din ê lepika danim destê xwe. Dîsa bînanê ça me bîber û tama wî rind lê war kir, isa ez ê pê pîvaza. Wekî pîvaz tama xwe bide mesî. Ez careke din ê têkme bîra we, me çi da xebatê. Xwê, bîbera sor, terxûn, serîk jî pîvaz. Niha gelî kevaniya careke din ê Pê pîvaza. Em pîvaza zafî hûr nakin. Çimku wedê çêkirinê em ê tê de dexin. Pîvazê ava xwe bide, ew masiyê timam tama pîvazê bikişîne xwe. Bê qisûr hema ha. Ez ê niha binxêvim dan me sarxanê weke saetekî bira bimîne. Paşê saetekî ez ê çêkim hûn ê bibînin. Niha êdî hûn dibînin min sinî hazir kiriye, ez ê mesiya lib lib bidime ser. Bîna wan niha bîna cinetê saxaş e. Ez ê sadanim wekî mesî nava leganê de be. Wedê hûn dadinin ser şîşa. Isa bikin wekî çermê wî ser be. Ez pîvazê wî pêva ha radikim wekî neşewte pêva negire, reş nebe. Eva jî serî ye, kê serî hez dike ê bigihîje para wî. Pîvaza ha ser re tov kin, wekî bimîne yê bişewte ser badhewa ye, tema wî yê xirav be. Niha em ê sova xwe vêxin, danin ser nehe ya lapî qahîn. Niha em ê mesiyê xwe hildin têkine sovê de seva bipije. Sova xwe dadin, êdî bira weke 45 deqa tê de bimîne. Hema we dît rind sor bûye hatiye petinê, paşê dexin. Gelî temaşvana mesê me zaf rind hatine petinê, bê qisûr. Kê we hij mesiya dike, hema ha têkine sova mal de. Ha hemdê xwe bipêjin. Qet dişmîş nevin hema mal da jî bipêjin. Zaf rind e bê qisûr. Tama wî, rengê wî. Em zaf razî ne wekî hûn her tim ha tev me tên dibînin em xwarinê êzdikî ça çêdikin. Eva jî serî kê serî hez dike bira bikişîne. Serî xweş e seva pê mijûr dibin. Tevî vê mesiyê gelî kevaniya, gelî temaşvana, nanê loş rind e. Seva îştî we vebe, di liv çîçakê tûj danin ser, isa jî lêmon. Ez bêjim wekî lêmon malê mesiyê ye. Gelî temaşvana seva îro jî heqas, bimînin xêr û xweşiyê de heta careke din.